Naji di derbarê pêvajoya aştiyê de û bi taybetî rapora hevpariya partiyan ku navarewka wê hinekî hatiye belavkirin, Sinan Çift Yürek parlamenterê Partiya Demê li bajarê Amedê li gel me ye. Kekê Sinan hûn xêr hatin bultename, em kêfxweşin hin tevlî bultename dibin. Keko hinekî navarewka rapora hevpariya partiyan aşkire bibû. Hin vê raporê çawa dinirxînin gelo li gorî bendewariya civaka Kurd anne kerem ke. Gelek spas dikim malava. Serî devayê bêjim sibe 21 Sebatê roja zimanê dayîkan ya cîhanê ye. Em ji bo hemû vê rojê ji bo hemû zimanê dayîka yê cîhanê em pîroz dikin. Taybetî li çar parçeyê Kurdistanê ji bo gelê me ew roja pîroz be. Zimanê Kurdî herî zêde li Bakurê Kurdistan û li Rojhilat di bin bandoreka mezin de em hêvî û armanc dikin rokê pêş te ew bandora li ser zimanê Kurdî rabe û spas ji bo Keda Mîr Celadet Bedirxan, Mehmet Emîn Bozarslan û hemû êkî ket ji bo zimanê Kurdî pêk anîne ji wan re. Belê rapor êdî hate amadekirin ve şunda radesta meclisê bikin. Raporê da çi heye rapor bi giringî heft qalê wî henin. Lê esasê wî qalê du qalê dawiyê yani ya şeşemîn û heftemîn giringin. Pêncemîn li ser terorê diskiniye. Wek bi gelemperî em raporê binirin mesela Kurd e çareserkirina piskirêka Kurd e lê rapor bi çavekî wek em bên terorê lê dinire. Yani mesela Kurd divên ya di pencerea terör eder li mesela Kurd diniriye heyetine terör nav lê nekiriye yani wek çareserkirina mesela Kurd an mesela Kurdistan en hebûna milletê Kurd ew hebûna zimanê Kurd ew ê şeva em bên sera rastbûye di raporê de ew tunenin ew xweyekî meselî de ziman îro derkete holê ki komisyona ki bi navê wek em bên neteviya û biratî û demokrasî hatiye avakirin ew li ser çareserkirina mesela Kurd naskiniye. Li ser encamê mesela Kurd diskiniye. Rapor dibêje ki em daxwaz armanc dikin ki gavê wek em bêjin demokrasiyê bêne avatin, demokrasî geş we li navbera gelê Kurd û Tirkiyeyê. Baş e, serî de em dixwazin ki demokrasî li Tirkiye, li Kurdistanê geş bûye. Çareserkirina mesela Kurd nebe jî ev ê bingeha çareserkirina mesela Kurd hêz bike. Lê biratiya gel û Kurd û Türk eger tu gelê Kurd nas nekî, tu destûra bingehî de bi fermî nas nekî, biratiya gelê Kurd ev ê çawa bimeşe? Ev ê çawa em bên biratiya gelê Kurd geş bûye? Em ê çeta hukûqa her du milleta hêz bikin. Milletekî din nas nake bi fermî. Ji bo wê di raporê de kêmasiya mezin ev e. Ya du emîn daxwaz armanc dikin ki qala şeşemîn de dibêjin em ê wek pêşniyarê yasayî bikin. Wezî serî dihanî ziman ew pêşniyara yasayî jî girêdayiya çekberdana PKK kirine. Çekberdan daxwaza me gişkane hemû partiyan e PKK li Bakurê Kurdistanê gerek çekberda ogo mi berdaye êdî şinda gavê yasayî ji bo wek em bêjin bêne avitin berda çareserkirina mesela Kurd ji bo encamê wî jî girêdayiya çekberdanê PKK bikin ev ne rast e li derveyê sînor li zaten PKK çekberda em jî daxwaz dikin di kok da êdî çekberdan were çek bên berdan û vê şinda li siyaseta Bakur kes ve negere çekan siyaseta çekan lê devlet yasayekî pêşniyara meclisê bike tu hundirê wî dinirî
قد mesela Kurda tişektürne. Lisser kayım diskinin baş ebrar roke peşte kayım loholi rabe. Lisser ve kembejin bir yare ahime yani dadgah mahkeme Avrupa mafya Avrupa u ya destur bingehi ya Türkiye diskinin kuva bir yana pek binin zati gerek pek bir anana pek baynana. Jibo ve hevi armanj dikin ki roke peşte de meclise da ev rapor jibo çareserkine mesela Kürt jibo geçmine demokrasi jibo yasayı nühü Gelek dilivit başı. jibo. Niha rêberê pek jî biriya şandeya İmralı'ya derbarê pêvajoyê axivî bû. Çend rojberê diyar kiribû ku niha dema entegrebûnê. Li gorî we dê entegrebûnekî çawa pêk were ku we jî diyar kir ku gelek reqne hene di nava raporê de di nava pêvajoyê de dewleta Tirkiye amade nîne hinek gavên şêmber bavêje di meseleya Kurdan de. Yadî entegrebûnekî çawa dê pêk were bi vî awayî? Merhala yekem de çi hatiye avıtın me tiştekî şember nedî. Yani em bên ki derbaza merhala dayemîn bûn. Biraz hocalan vur dibêje divê êdî em derbaza merhala dayemîn bibin. Lê di merhala yekem de gavekê şember ji bo çareserkirina mesela Kurd berdewî ji bo rolê rakirina encamê mesela Kurd me gavek hatin avıtın me nedît. Eger merhala dayemîn merhala entegrasyoniye ki ji bo çi ê entegre bûye. Entegra kêve yani ki entegra kêve. Eger du millet henin hebûna wan hatine qebûl kirin hev di nas dikine mafê wan di destûra bingehî de bijî girtiye ev çax nêzîkbûna wana em bên li ser geşbûna demokrasî ser geşbûna mafê hundir ew giring e hûr di millet nêzîke hev dibin lê di wê holê de gavê şêmber tune qenetê min merhala duyemîn dizî niha wek em bêjin şekl şemalê wê gavê wê çû bêne avêtî hîn nediyar. Belê. Yek ji bendewariyên civaka Kurdî, partiyên Kurdî hemû Kurdan bigiştî, ew bû ku girtî werin berdan. Yani ew demekî dirêj e. Di wê çarçoveyê de tê gotin ew mehekî din, di mehê din yan jî piştî wê qonaxê ew ê girtî werin berdan. Îro Fethî Yildiz jî diyar kiriye ku berdana bi taybetî Demirtaş wana rakirina qeyûman girêdayî çekdanîna PKK nîne. Lê çima beriya wê yan jî di demekê nêzik de ev tişt nayek kirin ji bo ku baweriyek çêbibe di nava civaka Kurdî de. Spas dikim berê anîne ziman ki mafê hêvî li girêdayî çekberdana PKK ne li hundir li her çar parçeyê Kurdistanê ye. Ev ne rast e. PKK zaten bi çekberde mafê hêviyê ji bo Öcalan gerek bê şert û merç bê pêk bê. Ew zaten mafêvî ye. Zaten 26 sal 27 salın hundir de ye. Yekem ew. Du dîvî na gelê me baş dizane hemû siyasetmedar baş dizanin ki tayînkirina qayîma zatî divê ya li dijî qanûn û nîzamê ye. Girtina Salahattin Demirtaş û hemû girtiyên doza Kobanî zatî dijî qanûn û yasayî ye. Yani bê heq û bê hukuk di hundir danin. Ji bo wê gerek rokê pêş da em bên girtiyên doza Kobanî û êdin hemû bên berdan gerek êk hatine girtin em bêjin hevserokê şarederiya rokê pêşdan bên berdan vegerin ser kursiyê xwe wezîfa xwe ewna em dibên ya zatî vana girêdayiya encamê mesela Kurdin yani ne hevce ji bo vanatî yasa û qanûn û nîzam derxe. Gelê Kurd benda viye. Zikakê kolanê gelê Kurdistanê da gelê me dayîkê me di çavê wan hêviya wan li ser vî ye. Bire ew gavê lêz û bêz bên avitin. Öcalan bê berdan, em bêjin şi û Demirtaş bê berdan hemû girtiyên siyasî û em bên hevşeredar bêne berdan. Lê ewna mesela çareserkirina mesela Kurd nîne. Belê. Kêmî wî qenekê hebûna milletê Kurd di destûra bingehê de bê qebûlkirin.
Başekeke Sinan, teneke bi wira haftê ve dibirin di hinek medyayê da tê gotin ku heta meha adarê yani dawiya meha adarê Newrozê wana ew ê hinek guhertin çê bibin li gorî baweriya we bixwe şopandinê we bixwe ew ê guhertinekî çê bibe di aliyê cîbcîkirina dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê de biryarên wê di aliyekî din de girtina berdana girtiyan wane yani hêviyek heye ku hinek gaverin avêtin anna. em hêvî dikin gav bên abitin. Lê gavekê bên abitin xwe dikiye ki wek em bênzin ji gor dadgeha mafê mirovayê Ewropa û em bên destûra bingehiya Tirkiye ji gor wê gav bê abitin. Çima evna girêdana pêvajoyê kirine? Zatî gerek evna bi salan pêş de pêk baynana ji gor em bên mafê hir di dadgeha. Ji bo wê em hêvî armanc dikin ki rokê pêş de Demirtaş vê berdan yani gor wan hir di girêdaya dadgehan şaredarê hev şaredar bêne berdan wek em bêjin Öcalan mafê hêvî dest xwe bixe bê berdan azad bibe. Hêvî dikin armanc dikin lê eger wan zî em bên hêviya mafê hêviyê girêdayiya çekberdana pekî ya derva sînor bikin ew ne rast. Belê. Mamosta Şîftîrek berdevka partiya we Birêz Ayşegül Doğan jî diyar kiribû ku ji niha pê de ew ê rêya siyaseta demokratîk vebe yanî di çarçoveya ew rapora ku hatibû amadekirin de her wavê jî hinek rexne girtibûn bi taybetî lê gotibe ew ê rêya siyaseta demokratîk vebe. Yani li gorî we li gorî partiya we siyaseta demokratîk dê çi bibe li Tirkiye yani dê çi bidin Kurdan dê bihêlin çi bikin Kurd li qada polîtîk de. Eger demokratîzbûna Tirkiye seranser mesela Kurd çare nake. Lê ji bo çareserkirina mesela Kurd bingeha wî hêz dike. Ji bo wê geşmina demokrasiyê li Tirkiye gelek giring e. Ger çi gav bên avitin ji bo demokratîzbûna Tirkiye di serî de gerek e destûra bingehî bê guhartin. Ji hemû gelan, baveriyan, siyasetmedaran, partiyan, ziqaq û kolanan dîtûnin nêrînê wan bistînin serî de gelê Kurd ji bo destûreka nû ki em bên Tirkiye demokratîzbûna xwe girêdayî destûra nû bike. Em hêvî armanc dikin tu vê hêlê de gav bên avitin. Eger evnan gav ew gavana nêne avitin ew dem wek tişkê demkî tên pêktînin ew tişkê demkî zî îro henin sibetinin. Belê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî du şevê hinek daxuyaniyek dabû di derbarê bi taybetî di derbarê entegrebûna hêzên Sûriya Demokratîk di nava artişa Sûriyê de kêfxweşiya xwe ji diyar kiribû. Li gorî nêrîna we niha şûn de ew rewşa Sûriye ev ê çawabandûriyekê li pêvajoya aştiyê bike li Tirkiye. Serî de bangemel devlet û hikûmetê Tirkiye re ye ger ew devleta Sûriye hikûmetê Sûriye ê heteşê nas dike ki nas dike tenê nas nake di serî de piştgiriyeka mezin de ji bo avakirina em bên hikûmetê Sûriyeyê hateşê ê êdî xweserciya rojeva çi qas wek em bên teng bûye yan qers bûye zî bi hêla îdarî siyasî û leşkerî êdî parçeyekî devleta Sûriye wek bûye fermî yanê vê şin de xweseriya rojeva çi qas teng bûye zî parçeyekî devleta Sûriye çawa ki devleta Tirkiye Sûriye nas dike hikûmetê Sûriye nas dike ger rêberberiyê berpirsyarê rojevayê Kurdistanê zî nas bike derî Enqere ji wana re veke eger dibêje ki çavê xwe nedin wek paytextê derva zaten Ankara ji bo we heye ji bo we gerek derî Enqerê ji bo berpirsyarê xweseriya rojeva zî vebe ya di eger wê gavê bavêjin ew çax bandora erenî ê li ser em bêjin pêvajoya navxwe bûye.
بله داویه ده خوازم نرینا و درباره ویکی دا بگرم گلو تو اگر که کو اف پیواژو آشتیه بختمه یان گاو ببر پاش و بین آویتن جاره کدین شر چه بل نافچه یانجی پیواژو جی خواه گرد ایدی ده قناغه که ایدی نای پاشی امروف دکاره بجه ایدی پیواژو آشتیه لنافچه ترکیه دولت ترکیه به کردان را گیشتی قناغه که او کو جاره کدین شر چه نبه جاره کدین دنابرا دروی پکیجی یعنی اگه پکیجی خو هل و شان چکی خودانی جبو کو جاره کی دن رخصنه کا کردی چنه به لدیجی دولت ترکیه لنافچه یعنی لدیجی دولت دن شرده که مروب دکاره بجه خالک هاتیه دانین ادی کو جاره کی دن شر چنه به لنافچه Kanat emme eveki, ditineme eveki ve şina li Bakırı Kürdistan'ı vegera tekuşun erçekleri tünne. Ger tünne bezi. Yani gerek çekberdan bir muayinde pekvere. Xoyaki evu sabuwe. Yani vegera siyasete sivil muayinde be. Bangame, eviyeme, armancame eve. Ez tahminakim kem tahminakim veşinde vegerin ve kem ben siyaset erçekleri eviyek. Ji bo vê jî devlet gerek gav bavije. Yani devletî gerek neynûkê bide ser em bên helbesta xwe. Çawa kir ji bo Kurda çek dema xwe tije kir, tiştekî safî nake vêşinda. Devletî baş dizane ki em bên mesela çek çareserkirine mesela Kurd nûne. Ev 100 salin li Kurdistana Bakur ew qas zor, zordestî, komkujî ve em bên koşverî. Mesela Kurt li koşkirî hetanê îro qedan anna. Çûk kir an mezin kir. Em zanin ki ne qedan. Em dizanin ki li gor berê 100 salî mesela Kurd li Kurdistana Bakur gor berê zêde bû, mezin bû, girseyî bû, bi milyon gel va gîşte hevdi. Ji bo wê ji bo siyaseta Kurd çek çare nine. Ji bo devletê zî gerek siyaseta xwe bigare bi siyaseteke demokratîk aştiyane çareserkirine mesela Kurd bine rojevê. سینان چیفت یورک پارلمانتری پارتیا دمه لباجار آمده بمرابو ام گلک سپاس کن جبو نرخاندن و گرینگ مالا تاوا با دم باش بود Zor spas.